Îro 21 meha yekê sal 2026. Ji berî sê roja de bajarê Kobanê ew bajarê ku ISIS, DAIŞ, IŞID şikenand sal 2015 de û berî wê çilo hat dor pêçkirin ji hêla DAIŞ sal 2000 dawiya sala 2014 de îro dîsa dorpêçkiriyê ji hêla IŞIDê, ji hêla DAIŞê, ji hêla Rojava û Başûr û Rojhilat hemû dorpêçkiriye. Ceryan karebe nemaye, arvan jî nemaye û rewşa wê gelekî zor e. Tenê ji hêla bakur ew bakurê Kurdistanê yê, em wek jêr dibêjin Tirkiya. Ji ber vê yekê banga me ji miletê me yê Kurd ji Dîlokê ta Ruhayê, ta Wêranşar, ta Qoser, ta Mêrdîn, ta Cizîrê, Amed, Wan, Êleh û Batnos û Ercîş û Ixdirê û hemû bajar û bajarokên me û gundê me li bakurê Kurdistanê. Tenê çare li cem we ye. Gog rê ve nebe, alîkarî derbas nebin, rewşek nû neyê danîn, rewşa miletê me li Kobanê gelekî perîşan e û em nas dikin hûn jî di îşkencê de ne. Lê hûn şêr in, hûn birayê me ne, hûn xwişkê me ne. Ji ber vê hawê ez banga xwe digînim we ku Kobanê bi tenê nemîne. Ji ber ku Kobanê û deverê me yî kurdî din ji hev hatine birîn ana û di bin dor pêçkirina DAIŞê de yê. Bi hêvî min ku dengê me her miletê me yî Kurd li Bakurê Kurdistanê û tim dimînin em yek milet in, yek xwîn in, yek pêşeroj in.